Di gel vegeriyana Êzdiyan bo Şengalê tûşî gelek kêşe û giriftan dibin mîna nebûna xizmetgozariyan û kavilkirina xanûyên wan ji bal çekdarên DAIŞ ve. Til Izêr ku dikevîte başûrê qeza Şengalê êk ji ewan nahiya ye ku bi sedan xêzanên Êzdiyan lê vegeriyayne, belê ji layê xizmetgozariyan ve û derfetên karî heta noke dibê behrin. Ê bi Xwedê xedemat nuha dikê min wela avê ji me re tê, kehreb nîne. Xwedê medrese hatibûna baş bû, misteşfa evê muhim tiştê muhim ji me re hatibûna geleka qenc bû. Ne bi tenê li nahiya Til Izêr bê xizmetgozarî ne, belkû gelek ji xanoyên evê deverê hatîne wêrankirin û beşek wekû barega û zîndanên keçên êzdiyan ji bal çekdarên DAIŞ ve hatine bikaranîn li serdemê karesata Şengalê. Û keçik û jin gelek îhtimal heta bi 200 neferî kiribûn li vir de. Teb'an ev mal ji me nizanî siçne ye. Piştî xelkê me ji kampa vegeriyaye cihê xwe ji nû dîtin ke meseln ev mal kirîne siçnek. Û heta niha jî yanî ve cilkê keçik û jina veniyetî de û kerem kirin em pêk re bibînin jî. Ev jî ev hemû cilkê keçika ê zaroka hene yanî xweya ye jimareke zor li vir de hepsî kiribûn û gelek jî bûn eva jî cilkê wan Pîra jinan e, ê zarokan e. Li destpêka meha şeşa îsal beşekê zor ji malbatên Êzdiyan vegeriyayne Şengalê, belê ji layê dabînkirina xizmetgozariyan ve wek pêdivî nehatiye kirin û heta noke dîmenên şerî û wêrankirinê bi hemî komelgehên Êzdiyan ve diyar e. Kawa Omer Dengê Emrîka, qeza Şengalê.